دیەکەم کۆنفرانسا ڕۆژنامەوانیە فەرمیدا نونەرێ تایبەتیە نەتەوەین ئێگرتی بۆ سووریا ڕاگەهاند دانوستاندنên Cinêva heşt bû çareseriya şerê pitir ji 6 salan ya Sûriya wê heta 15 vê mehê vekêşet. Stîvan de Mistura belgenama dozdexalî pêşkêşî şandê hikûmeta opozisyona Sûrî kir. Herçende navaroka wan dozda benda diyar nekir lê got gera nihaya danûstandinan wê li ser mîkanîzma dariştina destûr û pêkînana helbijartinan bit lê behsî çarenivîsa serokê Sûriye Beşar el-Esed nekir. Where are we on this 12 point? Em li kîvene di 12 xalan da û boçî hindet giringin. Ev xala wê bibine bingehê bû çûneka hevbeş ka çawa Sûrî dixwazin bijîn li gor biryara 2254 û her du aliya bersivdanek baş heye. Karnama kombonên Cinev ji çar beşan pêk dêt helbijartin û destûr û desthilat û tîror. Serokêşan dê opozisyona Sûrî dibêjit pirsa destûr û helbijartinên li jêr desthilata vê rejimê wê bi zehmet bid. Li dawiyê divê em pêşveçûnan bi destbêxîn û bigehîne watayeka durist bo veguhastina siyasî û bicihkirina biryara 2254. Lê her kesek behsî destûr û helbijartinan divê rewşa aloz da biket, ez bawer dikim ev e nahête kirin. Hevdem digel hewlên çareseriya siyasî çavdêrên şerê Sûriye dibêjin bi dehan top û mûşek li çend rojên dawiyê deveragota rojhelatkirina armanc serarayê pêşniyaza Rûsya bi ragirtina şerî bû demê 48 demijmêran. Şîretvanê karê mirovaniyê netewên êgirtî daxwaza derfetekê dikit bo veguhastina nexweş û birîndaran û gihandina alîkariyên mirovanî. Li Ghûta Rojhilatiya nêzik Dimişqê navenda tundûtîjiyan ew 400,000 kes pêdivî be harîkariyan e. Eger zarokên nexweş nehêne veguhastin, ew dî jiyana xwe ji dest bidin. Tevî geşbîniya nûnerê taybetiyê netewên êgirtî lê hêşta nekariye şandê hikûmetê û opozisyonê li ser yek mêza danûstandinan li hev bîne. Lê piştrast dikit ku tevaya endamên civata ewlekariya netewên êgirtî bandora xwe bû serxistina danûstandinên Cinev bikardînin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. لأن